Meclisa Jin a Partiya Sûriya Pêşerojê a Şaxê Qamişlo îro bi dirûşma Tekoşîna me, Şoreşa Jinê û Avakirina Sûriyeke Demokratîk e duyemîn konferansa xwe li dar xist. Konferans li Navenda Çand û Hunerê ya Mihemed Şêxo ya li bajarê Qamişlo hat lidarxistin. Bi sedan rêxistinên jinan, partiyên siyasî, endamên jin yên Meclisa Partiya Sûriya Pêşerojê yên Kantona Cizîrê, endamên Meclisa Giştî ya Jinan a Partiya Sûriya Pêşerojê û kesayetên serbixwe beşdarî konferansê bûn. Konferans bi deqeyeke rêzgirtin dest pê kir. Piştre li ser navê Meclisa Jin a Partiya Sûriya Pêşerojê axaftin hat kirin. Û hat gotin ku ji destpêka aloziya Sûriyê ve wan bi xwebirêxistinkirin û yekkirina nasnameya jinan xwedî li nirx û destkeftiyên xwe derketine. Paşê rapora rêxistinî û astengiyên ku di heyama du salan de derketine hat xwendin. Her wiha pirsgirêk û awayê pêşxistina plansaziya çalakiyê ji bo pêşxistina rewşa jinan hat nîqaşkirin. Konferans bi hilbijartina 17 jinan Ji bo Meclisa Jin a Partiya Sûriya Pêşerojê û bi encamnameyekê bi dawî bû. Bi rastî jî pêwîstî heye. Wek ku em dizanin her dem jî guhartin veguhartin pêwîst e. Bi taybet jî yanî wek ku jin di Partiya Pêşerojê de her çiqas cara yekemîn Bi hêjmarekî bi hezaran jin ê ku di partî de wisa ew jî cihê xwe digirin wek ku kîmlika xwe yî siyasî di partiyê de temsîlkirin ew jî yanî ji bo me girîng e. Li îro jî em ê gelek xebat û karê xwe binirxînin. Teb'an rewşa siyasî ye. Tewcîhat in, rewşa rêxistinî ye. Yanî em ê bikanibin van kêmayî ku berê hene ê di sala de her çiqas kêmasî ku hebin ji bo ku em bikanibin demê pêş de hîn bi xurtir bigihînin wek dibê muxetetekî, pêlalamekî û hedef û armanca me ji vê konferansê ev e. Teb'an dawî jî wê beyan xîtaymî jî wê hebe. Muxraciyetê me giştî wê di qerarê ku di konferansê de derkevin wê dawî de jî werine xwendin û wek niha di vê merhelê de jî konferansekî vî rengî tevî ji bo me girîng e. Ji ber rewşa heyî hêrişê ku hene bi ruxmî vênê di vê demê de konferans bi darxistin bi hêjmarekî 150 kesî wek ku jin îro dema ku em li vir têne gel hev di em xebatê xwe dinirxînin.